Tevî lihevkirina di navbera Hesedê û Şamê de Kobanê hîn jî di bin dorpêçên tund de ye. Weke ku wan dîmenên we jî dîtin jiyan li Kobanê zehmet e. Bi dehan hezar xelkê ku gundewarên Kobanê jî bûn, ew jî çûne navenda bajar. Xelkê gundê wan ketine destê wan çekdaran û di rewşeke mirovî de dijîn. Rêz Adnan Bozan, serkirdeyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî ya Sûriyê ENKS'ê ji Kobanê ê li gel me be. Birêz Adnan hûn bi xêr hatin. Rewşa Kobanî çawa ye di niha de? Hewceyê çi ye Kobanê? Spas ji bo te û temaşevanê ku li me guhdarî dikin, silav û rêz ji bo wan. Destpêkê de ez dixwazim yanî spasiya qenalên kurdî ku bi rastî her tim û tim bûne dengê kurdên Rojavayê Kurdistanê û di nav wan de qena Rûdawê ku bûne dengê xelkê derbasî her malekê dibin, êşeka her malekê, her kesekî, her deverekê digihînin xelkê. Cî spasî ev kenalên ku bûne dengê kurdan û Kurdistaniyan bi tevayî. Spasiyak din ji bo xelkê me yê diasporê, xelkê ku roja yekemîn de ku ku devera Kurdistana Sûrî Kobanê ketin ev krîza hanê, ew li ser piyan û xwepêşandan û dengê xwe û gihandin xelkê ku ino Kurdan tehde lê dibe. Em spasiya xelkê me yê diasporê û deran û kesên ku xwepêşandan kirin ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Te got rewşa Kobanê em vegerin mijara rewşa Kobanê. Rewşa Kobanê tu guhertin, pêşketin tê tenê tevî ku wek tenha amaje pê kirî piştî pênc ciryan ji îmzekirina rêkeftina di navbera hêzên Sûriya Demokratî, Hesedê û hikûmeta Şamê heta niha li ser erdê tu guhartin çênebî bi tenê bi tenê ew Top û topbaran û şer hate sekinandin lê di mesela alî mirovî de û dorpêçkirinê de heta niha ti guhartin li ser erdê çênebî. Hetanî niha Kobanî dorpêçkiriye ji hemî tiştê xwe hane pêwestî ku ku rojane ji xelkê re gerek in, tiştê ku ji xelkê re gerek in ew heta niha qut in. Gelek tişt Tune ne, lê tiştine hene sereke wek sotemenî, wek kehreba, enternet, av heta niha. Kek Adnan, 750,000 gelek mêvan ji Kobanê tevlî bultenên me dibûn, digotin 750,000 mirov niha li Kobanê bê alîkarî ne û di şert û mercên zehmet de ne. Çiqas ji wan 750 hezaran koçber in? Yanî heta niha hîç alîkariyek di ti derekê re negihiştiye xelkê? Gelek car min gotiye li ser kenalan û bi taybet jî wek Rûdawê te dî ew kurdên ku li Tebqayê diman, kurdên ku li nûşteciyên Reqa bûn, ewana hatin nava bajar Kobanî. Ji bilî ev gund û gundewarên derdora ê bajarê Kobanî Ew jî ê nêzîkî şer bûn, ew jî derbasa navê şer bûn. Bi xwe biborîn ê ji ber şer derbasî navê Kobanî bûn. Ewana bi xwe êjmara Kobanî hindir bajarê Kobanî ji êjmara nûştecî bajîr bi xwe bîtir bûn. Ewana man di mizgefta man di dibistana da, man di rewdan û û û û ew binyetên avayî hane ku ne ava dibin hîn neqediyan ew man di wan de, ji bilî ew kesên ku hatin cem mirovê xwe û xwedî xwe û nas û dostê xwe, hîşt ku zehmetiya mirovî li li hundirê bajar çêbibe. Êjmara wan Belkî ew êjmarekî serê 100% em nikarin yanî wek tomar bikin lê êjmara wan bi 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 sedê hezara bû ji ber ku xelkê Kobanî bi tevaî ew gundewarana bi tevaî hatin hundirê ê Kobanî viya. Pirsgirêka Kobanî ew jî wek girêdayî bi pirsgirêka siyasî de bi girêdayî bi hundirê Sûrî bi tevaî ve Îro rêkeftin çêdibin, dayîstandin çêdibin, di hinî wek şandek ENKS'ê serdana Şamê kir, bi Wizareta a Derva a Sûrî re rûnişt, bi Serokê Sûrî re rûnişt, lê heta piştî ev dîtin û lêkeftin bi giştî, lê heta niha Kobanî mayê dorpêçkirî, mayê mehrûm ji ji mafên xwe hane ku ku sereke ku ino ewana bigênêkê gerek. Kobanî ew jî bihata pirsgirêka wê bata çareserkirin bi wek pirsgirêkên deverên diva. Kobanî ne wek bajarekî wekî Cezîrê wekî deverekî din e. Kobanî ji her çar alî xwe de dorpêçkirî ye, ji bakur de Tirkî, sînorê Tirkî, ji alî rojhilat û rojava berê ew hêzên Artêşa Niştîmanî ê ku berê hebûn ew li wê derê bûn û çi ji alî başûr de piştî ku ev şer û pevçûn peyda bû di mabîna hêza Sûriya Demokrat û ê Ceyşî Sûrî de, Sûrî bi tevayî hat dorpêçkirin, hîro li vê derê zehmetiya herî zehmet ro bi ro karîsetek mirovî çêdibe, te dît me bi gelek car Yanî herî zêde çi muhtac in ev xelka? Min va bigota me wek Encûmana Niştîmanî Kurdî me bangewaziyek bela kir berê û gelek car ji bilî ew tiştê ku me ser televîzyona ev digot kerîdorên mirovî bihatana vekirin belkî em yek bibêje ino Kobanî ne ji bo ku em wek musaedeq bikêkê lê bîtir riya bazirganî bihata vekirin ku xelkekî kanibiya kel û pelên ku pêwestî ji xelkê re geregin Xêrxwaziya Berzanî ji roja ewel de amade bû piştî ku derbasî devera Cezîrê bû ku em amade ne derbasî Kobanî bibin lê em bi hêvî ne ku ino rê bihitana vekirin ji bilî ku ew munezemat û kesên yanî bibiyane alîkar bi xelkê re wê riya ke bazirganî bata vekirin xelkê ji xwe re tişt derbasî Kobanî bibiyane ku heta ku xelkê jiyana xwe derbas bikira. Hiç yanî di çend rojên derbasbûyî de gotin ku UNê hind alîkarî ji Helebê birine ji bo Kobanê. Ew alîkarî çi bûn? Tiştekî dî hatiye ji bilî wan? Di karwanên alîkarî gor ku agahî li cem min heyî, di karwanên alîkarî derbas bûn bi navî Munezema Bihar di riya UN re derbas bûbûn. Ewana hatin li vê derê, ji berê hinek li vê derê hebûn, bi Selîb el Ehmer Sûrî re dişixulîn, hat di riyê wan re belav dibe. Ez ew agahî li cem min tune ne, bi çi rengî bela dibe û çito bela dibe, ji ber ez destwerdanê di mesela belavkirina pê nakim, Baş e kek Ednan yanî ew koçberên di nava Kobanê de xelkê gundan e, gundewarên Kobanê ne yan xelkê kî derê ne piranî? Ew berî ez bersiva wê bidim ew tiştê ku wa karwanana anî hatî gihandî Kobanî muqarene bike bi êjmara koçbera re Muqarene bike bi êjmara koçbera re û tiştên alîkarî derbasa navberê Kobanî bî, belkî ne serê sedî didiyan nikanê textiyet bike. Ew koçberê ku hat biborîn. Ew koçberê ku hat derbasî hindirî Kobanî bûn, ewana him çi wek me gotî ê ji der û beran ê ji Reqa û Tebqa û hatin û çi ê gundewarên derdora Kobanî ê ku nêzikî şer bûn, ewana hatin. Derbasî Kobanî bûn. Hinek ji wan piştî ku ev rêkeftin çêbûn, piştî ku ev rêkeftin çêbûn ew şer û topbaran hat sekinandin, hinek ji wan vegeriyan malê xwe, malê wan ji binda talan bûbûn, mecalê vê bi. Malê wan ji binda talan bûbûn. Gelek xelk vegeriyabû malê xwe, malê xwe û tiştê xwe hane ku heyî ew tiştek tune ne bi tevayî wêran bûbûn, talan bûbûn. Ev jî tiştekî Ne baş e, ev jî xerabiyakê di nêv haleke di cîranî û û pêkhatîn de çêdike. Gerez kesên berpirs ê di ber vê awî de li ser vê bisekinin, mesela xetîr e wê zêdetir birînê û şerxê kûr bike di navbera her du aliyan de. Spas bo te birêz Ednan Bozan, serkirdeya NKS'ê ji Kobanê.